Piştî heyyama heştevan jî destpêkirina wê operasyona Mertala Ferat ya ku Artêşa Tirkiyê bi armanca dûrxistina rêxistinên terorîst jî ser sînorê xwe û rêgirtinê li pêşprojeya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD destpêkirî bû. Li gorî rayedarên Tirkiyê bidawî bû. Encûmena Ewlekariya Netewî ya Tirkiyê piştî civîneke kûta heyyama çardemijmêran derbarê rewşa Ewlekariya Hindir û derveyî Tirkiyê ku li Enqera bi beşdariya serokkomarê wê Recep Tayyip Erdogan li derket de. Di daxuyaniyekê de ragihande ku Mertala Ferat bi serkeftî bidawî bû piştî ku armancên xwe pêk aniye. Tirkiyenin İş meselesi. Ji aliyê xwe ve Serok Wezîrê Tirkiyê Binali Yıldırım ku di vê civînê de beşdar bû ragihande ku Mertala Ferat bidawî bû û anî ziman ne ku eger Tirkiyê operasyoneke nû li hindir Sûriyê dest pê bike, dê ew ê bi navekî cuda be û li gorî ku ev daxuyanî zelal dikin ne, dê Artêşa Tirkiyê li serzemîna Sûriyê li herêmên kontrola Mertala Ferat e, yên ku ji dest Daişê derxistiye bimîne. Piştî ku hêzên wê bajarê Babê li Rojhilatê Helebê ji dest rêxistina Daişê derxistin û kontrola xwe li ser herêmên derdorê sepandin. Hêjayê bîrxistinê ye beriya demekê serokkomarê Tirkiyê di kongreyeke rojnamevanî de ragihandî bû ku dê ew ê operasyona Mertala Ferat piştî kontrolkirina bajarê Babê bidawî bikin û dê armancên wan yên bê bajarê min bi cêbe da şerê rêxistinên terorîst bikin û metirsiya wan li ser sînorê Tirkiyê dûr bixin.